Evar baş evdem hemû demê we xweş bê hêvîdarim hûn başin ciyê ku hûn lê ne. Karewşa we çawa ye? Îro jî bültena me gelek têr û tijî ye. Bi giranî em ê behsa meseleyên cîhanê bikin. Şarekî pir mezin li pêşiya me ye. Wisa xuya dike qet nebe. Em ê behsa şerê Ukrayna Rusya bikin. Em ê binêrin ka Rusya di nava plan û projeyekê çawa da ye. Xeteriyên çawa li pêşiya mirovahiyê ye ji ber ku Rusya eger çawa ku plan kiriye êriş bike ser welatên Ewropayê û Amerîkayê ev yek dikare bandorê li tevahiya cîhanê bike. Alîgirên Rusyayê jî hene weke Çîn ka em binêrin di nava nûçê de me çi ji bo ew berhev kiriye. Eger dengê me baş be dengê me were we temam e. Eger hûn dema mesaj dişînin ji kerema xwe re bila hemû peyamê we bi Kurdî bin di nava xwe de diyaloga we bila bi Kurdî be ji ber ku ev kanala Kurdî ye ez dibînim. Canan hûn rêya rehet a bi Tirkî bikartînin diyaloga we dem bi dem bi Tirkî çêdibe ji kerema xwe re wergerinin Kurdî gelek baş dibe. Ka ez binêrim Kilvê dirê Herekol Kurdî tu bi xêr hatî. Aga Yıldız, Cemile Öztürk, Aşiret Heftê û du, Uğurlu Müzik hûn tev bi xêr hatin. Apê Adem ji li vê dirê Cemile Öztürk, wekî din kî heye Baz, Ahmet Fidan, Abdullah Akan gelek spas ji bo beşdariya we. Eger hevalê me hêdî komîser hev bibin vê derê em pêşî bi nûçeyên Kurdistanê dest pê dikin. Em diçin Colemêrgê ka binêrin li wê derê çi heye me dîmen amadekirine ji bo we. Ez ê binêrim dagirkeriya li şaredariya Colemêrgê hêjî dewam dike. Elbet tedbîrên Kurdan hene, meş û mîtîng dewam dikin. Êrişa hêzên dewleta Tirkiye li ser meşvanan jî gelek dijwar e. Em binêrin ka dîmen çi heye. Wekî din ez ê peyamê we jî bixwînim. Ez dixwazim dema hûn peyam dişînin elbet ciyê xwe bajarê xwe jî ji me re bişînin. Mi doj were bas kiribû gelekî xweşim ku ji Rojavayê Kurdistanê hejmara şopînerên me gelekî zêde bûne li gorî destpêkê. Niha Rojavayê Kurdistanê êdî di rêza sêyem de ye. Yani gelek li me temaşe dikin. Ev tiştekî baş e. Ew jî tevlî peyaman bibin, peyam ji me re bişînin gelekî xweş dibe. Ev dibe numûne ji bo hevalê me yê Bakurî. Meyla wana li ser Tirkî hêdî dîkem bibe. Bala xwe bidin ser Kurdî gelek baş dibe. Mala we ava. Ez dest pê dikim eger hûn amade bin. Ez pêşî biçim Colemêrgê li wê derê meş û mîtîng êrişên dewleta Tirkiye gelek zêde ne. Erê wallah. Rahatsızlık olmaz ya. Bunlar halkın milletvekili. Siz kime engel oluyorsunuz? Bunlar seçilmiş. Atanmışlar seçilmişin yolunu kesemez ya. Yazık günah ya. Abi bir açın, ben buraya kira ödüyorum ya. Ev dîmen hûn dibînin hemabêjin rojane li Wîsayê li her navçe bajarên Kurdistanê rewş biviya we ye. Ji ber vê yekê yani îcab nake em detayan berhev bikin. Her Kurdê ku hûn dibînin, her dostên Kurdan ku hûn dibîsin tev alîgirin ku ev sîstema qeyûm bi dawî bibe. Yani ji îradeya milletê Kurd re rêz û hurmet weregirtin. Niha nûçeyek heye ez wî ji we re bînim. Binêrin Dem Partî wekîla hevşaredarê Colemêrgê diyar kir Viyan Tekçe niha wekîla hevşaredar e. Li Colemêrgê ez vêya bînim vê derê. Bawer dikim baş e wisa problemekî teknîkî xuya nake. Li Colemêrgê piştî ku hevşaredar Mehmed Siddik Akij ji wezîfê hate dûrxistin û ceza lê hate birîn bi qasî 20 salan ew avêtin zîndanê. Encûmenên Şaredariya Colemêrgê yên Dem Partî rêveberiya qeyûm ret kirin di nava xwe de wekîlek hevserok bijartin. Hevşaredar Viyar Tekçe
viyan tekçe bi piraniya dengan weke seroka wekîla şaredar hate hilbijartin. Cîgirê hevserokên giştiyên Dem Partiye Vezîr Coşkun Parlak li ser mijarê axivî çi bû di nava haftina wî de kîjan agahî hene dibêje Vezîr Coşkun çi dibêje biryara tayînkirina qeyyûm û girtina hevşaredarê me pir baweyekî eşkere bi sedemên siyasî hatiye kirin. Hukûqa dewleta Tirkiye ji bo Kurdan derbas nabe. Em tenê cihekî û biryarekî esas digirin ew jî gelê me ye, îradeya gelê me ye. Berpirsyariya me ya yekem ew e ku em li keleka gelê xwe bin, xwedî li daxwazên gelê xwe derkevin, xwedî li dengê gelê xwe derkevin. Em bi berpirsyariyê bi hişmendî îro bi encûmenê xwe re civiyan de encama dengdanê de hevşaredara me viyan tekçe weke serokwekîla şaredariyê hate hilbijartin. Viyan tekçe jî got ew ê heta 5 salan li cem gelê xwe be, xizmetê bike, her tim bi gelê xwe re di nava berxwedanê de be. Binêrin ez li ew ê binêrim di Rojeva Kurd û Kurdistanê de çi heye ez wisa pir zû bi we re bixwînim, ji we re bixwînim di Rojeva me Kurdan de çi heye, çi tune. Ez ji we re bêjim hûn ê bibînin ka di demekî bi qasî 2 deqeyan de merov çawa dikare tûra Kurdistanê. Tûra Kurdistanê. Pêk bîne. Mesela di Rojeva me de çi heye? Û zanin çi heye? Hemî nûçeyê ku niha di Rojeva me de ne ev in. Ji malbata Gezî jî 2 kes hatin berdan. Xizmên wan de kiriyan wê sibê cara heysidî bêne cem hebûdû. Basa dayîkên şemiyê nakim êwan 1001 care. Protestoyên li dijî xespkirina îradeya li Colemêrgê di roja pêncan de ye dewam dike. Leşkerên ku diçûn Colemêrgê di rê de qeza kirin, 4 esker birîndar bûn li serê rê, li jehra xwe digerin, çi digerin merû nizane. Heta ku tejît rabe ew ê tekoşîna xwe bidomînin dibêje bozan. Li dijî qeyyûm hevdîtina bi gel re û her wiha serdana dikanan hebû dîmen me nîşanê we de. Hêzên dewleta Tirkiye rê nadin ku însan biçin siyasetmedarên Kurdan biçin serdana dikandaran. Komeleya mafê mirovan îhade bank kir li hikûmeta Tirkiye biryara tayînkirina qeyyûm betal bikin. Hafiz Demir rojnamevanê me berê ku jaliyê jî temê ve hatibû remadin û wenda kirin. Navê wî ji nûva li parkekî hate kirin. û zanin qeyyûm dem bi dem navan radike navên ku hevşaredar datînin ser parkan ya jî caddeyan kulenan radikin. Navê Şex Saîd jî wan bi xwe danîbû dûra jî dema ku nehatin hilbijartin bi biryara walî rakirin. Dema CHP û MHP dadixînin pirsgirêk nîne dema ku Dem Partî dadixîne lê pirsîn tê dest pê kirin. Ev jî mijarekî de ne. Di Behrê de cenazeyê jinekî hate dîtin. Operasyona leşkerî ya li Lîcê hêjî dewam dike. Fadil Şen Yaşar doza wan heye. Em ê vê derê de berfirehî behsa meseleya wan bikin malbata Şen Yaşar. Fadil niha de hepsê de ye. Nefsî mudafa kiribû. Niha li zindanê ye. 40 salan zêdetir ceza lê birîbûn hêjî nehatiye berdan. Îro jî nehat berdan. Megekê na erê na 24 rojnameger hatin darizandin. Hafiz Akdemir ew ê were bibîranîn 61 kesan bang li Sîpîtî kirin ku şandeyekê bişîne İmraliyê. Tecîta li İmraliyê hêjî dewam dike. Malbatan ji bo hevdîtin li İmraliyê dîsa serî lê dane. Her hefte hem parêzer hem malbatên girtiyên li İmraliyê serî li meqamên dewleta Tirkiye didin ji bo bikaribin hevdîtinê pêk bînin. Lêbelê çawa ku hûn texmîn dikin hevdîtin pêk nayê. Doza êrişa li dijî Dem Partiyê Bersûcê got serxweş bûm û hat tehliyê kirin. Ev jî gelekî normal e li gorî adaleta Tirkiyeyê. Tê de mafê Kurdan cih nagire. Kî rabe êrişê Dem Partiyê bike vê jê ez nel ser hemdê xwe bûm yan jî min ring kiriye lê xistiye dîsa jî tê berdan ne mesele ye.
Encümene şaredariye dibêjin em qeyyum rat dikin em ê di xizmeta gelê xwe de bin. Şivan perver xwedî li dayîkên Şemiyê derket. Şivan perver hûn zanin bi wesîleya pêncî saliya destpêka hunera xwe li welatên cudayên Ewropayê niha di nava konseran de ye. 23 Mehê li Parîsê konsera wî heye. Kesên bixwazin li Parîsê dikarin biçin konsera Şivan perver a li Parîsê 23 Mehê êvarê derdora şeşa dest pê dike heta nêvê şevê dewam dike. Welhasil nûçeyên wisa dewam dikin. Yani ev rojeva Kurdistanê ye. Ez zêde nekevim navê. Niha em biçin nûçeyên şer hene. Ez vê dîmenê jî rakim. Ka ez bindirim dîmenekî din hebû. Dîmenek din hebû. Eger ez wê dîmenê bînim ser ekranê wê gelekî baş be. Dîmenê ku ez ê nîşanê we bidim. Erê. Binêrin. Niha ev jî li İstanbul li Stenbolê ez dixwazim vê dîmenê hûn bibînin. Ev jî cûreyekî protestoyê ye. Yani protestokirina qeyyûm. Dostên Dem Partî, alîgirên Dem Partî îro li Stenbolê li ser heya mezin İstanbul'dan Hakkari'ye pankartek daliqandin. kaybeden darbeciler olacak, kazanan Kürdistan ve Türkiye halkları olacak. Kayyum gidecek, biz kalacağız. Bu topraklarda Kürt halkının iradesinin gasp edilmesine izin vermeyeceğiz. Çünkü Kürt halkının iradesinin gasp edilmesi demek, tüm halkların iradesinin gasp edilmesi demek. Bu yalan ve talan düzeni devam etsin diye sürekli ve sürekli Kürt halkının iradesini gasp ediyorlar. Bunu kabul edemeyiz. Buradan bütün demokrasi güçlerine çağrımızdır. Bu kayyum zihniyetine karşı bir arada durmak zorundayız. Faşizmin sonunu getirebilmek için insanların eşit kardeşçe yaşayabildiği bir ülkeyi hep birlikte kurabilmek için bir araya gelmek zorundayız. Egemenlik kayıtsız şartsız milletin diyeceksin, halkın iradesine kayyum atacaksın. Egemenlik kayıtsız milletin ise halkın iradesine saygı göstersin. Zafer bizim. Erê ew jî çalakiyek balkêş e. Eger li her derê Tirkiye wisa çalakî werin kirin wê belkî jî bandora xwe nîşan bide. Dîsa fotrafekê bû min dixwast ez nîşanê we bidim bila ew li ser bila ew fotraf li ser ekranê bimîne. Binêrin. Ez dixwazim ev fotraf li ser ekranê be. Bila ev li vê derê be. Ev fotrafek gelek kêfa min jê re hat. Ev numuneya tekiliya Kurd û Tirkan e biya min. Yani biratiya Kurd û Tirkan bi vî şeklî ye. Niha em derbasî nûçeyên şer bibin. Nûçeyên şer ez vê dîmenê rakim ez ji were nûçeyên şer bixwînim. Baş e? Eger hûn amade bin ez jî amade me em dest pê dikin.
Hevalên hêja dostên delal. Hêzên Parastina Gel HPG çi dibêje li ava Şînûmetînayê 11 askerên artêşa Tirk hatin kuştin. Navenda ragihandin û çapemeniyê ya HPG tekildarê çalakiyên gerîla û êrişên dagirkeriya dewleta Tirkî agahî parve kir. Li Herêma Ava Şînê yekî hezîranê li qada berxwedanê wesaytekê leşkerî bû hedef bi tevahî 5 askerên têda tev îmha bûn. Li Herêma Heftanê Nêçîbû şeşî hezîranê bi çekên giran askerên li qada berxwedanê bûn hedef. Encam nediyar e. Li Herêma Metînayê çibiye şeşî hezîranê ji 2 milan ve çalakî pêkat 6 asker li wê derê hatin kuştin. 2 konjî bi temamî îmha bûn. Roja şeşî hezîranê li gelek deverên cuda rêzeke çalakî pêkatin lê li wê derê jî encam nediyar e. Ji bo em astiya şerê dijwar bibînin elbet em cih bidin hin bombardumanên artêşa Tirk jî ev bi qasî dume hin bi taybetî gelek lez dane êrişên xwe yên li Herêmê Parastinê yên Medyê ku ji colê Mêrgê dest pê dike heta Silêmaniyê dirêj dibe. Şeşî hezîranê qada berxwedanê Herêma Rojavayê Zapê heft caran bi gazên kîmyewî hatin bombekirin. 6 û heftê hezîranê jî herêmên cuda yên Qandîlê, qadên cuda yên Herêma Garê, Herêma Metîna bi giştî 33 caran bi balafirên şer hatin bombekirin. Di nava wan bombeyan de canan çekên kîmyewî hene. Yani maddeyên kîmyewî ku bi xwe dixin nava bombeyan li wê derê bikartînin ev jî bandorekî xirab lê dike. Dohme berfireyî behs kiribû. Hevalên bixwazin di derbarê çekên kîmyewî de zêdetir agahiyan bistînin ya jî fikra me bigirin. Di vîdeoya me ya do de heye. İcab nake ez dubare bikim. Em derbasî İsraîlê bibin. Li İsraîlê çi heye? Li İsraîlê êrişa li ser Herêma Gazayê hêjî dewam dike. Milletê Filîstînê yani ev nêzî 2 heftene xeberên gelekî lezgîn dikevin medya cîhanê. Zarok li ber birçîbûnê ne. Sedî not zarok êdî nikarin ji xwarinê fayde bibînin. Yani nikarin xwe xwedî bikin. Tev birçîne. Xela dest pê kiriye li wê derê. Êdî mirov ne dikarin zeviyê xwe bajon, ne dikarin karê xwe rojane bikin. Zarok, jin li wê derê birçîne. Netewîyek bî nakeve dewrê bixasî ku pêwîst e nikare alîkariya mirovî bibe herêmê. Çapemeniya Filîstînê ra gihand artêşa İsraîlê dibistana UNRWA a girêdayê netewîyek bî bombe kir. Ew jî li kampa Şatê ye li bakurê Rojavayê Xezayê cih digire. Li gorî çapemeniya Filîstînê di encama bombebaranê de dibistan îmha bû. Ew koşber lê diman. Gelek insanan jiyana xwe ji dest dane li wê derê. Yani koşber li wê dibistanê bi cih bûbûn. Nivîskêha ragihandinê ya hikûmeta Xwezayê doh ragihandibû ku İsraîl dibistaneke din a UNRWA li Nuseyrat kiriye hedef. Li wê derê jî di encamê de bi qasî 40 kes hatine kuştin. 74 kes jî birîndar bûne. Em derbasî herêmekê din a rojlata navîn bibin. Ew jî hem rojlata navîn hem jî qismekî Afrikayê. Hêzên Husî û nas dikin hêzên Husî li Yemenê di nava şerdane. Ev demekî dirêj e li wê derê li Yemenê şer dikin. Ew jî hem êrişên İsraîlê yên li ser Gazayê protesto dikin. Di vê çarçovê de dem bi dem çalakiyan pêk tînin. Çalakiyê wan jî revandina însanan e. Şerê wan bi giranî li hember koalîsyona ku Suudî Erebistan serkêşiya wê dike li hember vê koalîsyonê şer dikin. Doh jî di nava heftê de jî li ser derya Sor heng keştî dan seknandin. Bi qasî neh kesên neh endamên netewîyek bî revandin ew dîl girtin. Ev jî cûreyên çalakî wan e. Hêzên Husî û zanin girêdayî Îranê ye. Îran piştgirî dide wan. Di şerê li Yemenê de İran û Erebistana Suudî li wê derê têne hemberî hevûdû. Lêbelê weke dewlet li hember hev şer nakin. Çekdarên herêmî bikartînin li hember hevdû. Suudî Erebistan hikûmetê destek dike. Ev jî hêzên Husî, İran jî hêzên Husî destek dike. Bi vî awayî şerê xwe wisa şerê merû çawa bibêje
kefalet yani. Ew dike wekalet jî hûn dikarin bêjin. Ew dibêje hêzên xwe yên heremî berdidin hev li wê derê hew didin menfaet bi dest bixin. Mesele ev e. Hêvî ew e li wê derê jî şer raweste. Yani ez dem bi dem dibêjim binêrin Erebistana Siûdî welatekî gelekî dewlemend e. Welatê herî dewlemend ê rojhilata navîn e. Lê bi xêra çi hem bi xêra petrolê hem jî bi xêra perê we bisulmanan ê ku hûn diçin hej diçin wê derê her sal perê xwe datîn wê derê ama hûn ji bîr dikin ku li Yemenê bi qasî 5 milyon zarok ji birçiya dimirin. Tam sînorê Erebistana Siûdî ye. Li wê derê zarok birçiya dimirin ama heciyê me diçin pere li Mekke dihêlin, li Medîne dihêlin û zarokên Ereban ê Siûdî Erebistanê dewlemendtir dikin. Ew jî dî nizanin pere bixin kudra xwe, digerin, ser xwe re, bin xwe re dikin. Yani ev nakokiya bisulmanên me eger were rojevê were nîqaşkirin gelekî baş dibe. Yani yek ji armancên rojîgirtinê, yek ji armancên hecê çi ye ku meriv bikaribe hem rewşa feqîran hîn be, rewşa mağduran hîn be, xwe bixeşûna wan empatî çê bike û alîkarî bide. Alîkariya pêwîst niha herî zêde ji bo Yemenê heye, ne ji bo Siûdî Erebistanê. Dî meriv çawa bike nizanim ama dewlet dikarin şert dayînin ser Erebistana Siûdî her perê heciyan daîma bibin wekî alîkarî bidin Yemenê. Ew jî pêşniyazekî me ye. Niha em derbasî şerê Ukrayna bibin. Li Ukrayna hûn zanin ev demekî bi qasî 2 salan e şerekî dest pê kiriye. Şer di navbera Rusya, welatên Ewropa û Amerîkada ye. Lêbelê zemîna vî şerê li Ukrayna ye. Di vê derê de sûçê Ukrayna tune ye. Welatên NATOyê dixwazin sînorê xwe berfirehtir bikin. Yani çi welat li pêşiya wan keve dixwazin bikin endamê NATOyê weke dewleta Tirkiye dixwazin weke qereqol ji xwe re bikarbînin. Ukrayna yek ji wan welatan e ku beriya niha di nava Yeketiya Sovyetan de bû wextê ku jê qetiya milletê Ukraynî, milletê Rûs weke birayê hebin, weke kuzenin, mîna me û soranan em bibêjin. Yani ew qas nêzê hebin. Heta nêzêktirin jî. Kes nizane kes kî Ukraynîye kî Rûsîye bi salan nava hev û du de zewac çêkirine, bi xwe jî ji xwe xizmê hebin, zimanê wan yeke dişibin hev. Îjar Rusya li dij derdikeve. Rusya naxwaze NATO sînorê xwe berfirehtir bike, welatên berê ê Yeketiya Sovyetan yek bi yek bixe nava xwe û dor li Rusyayê teng bike. Ji ber vê yekê ew jî tedbîrê xwe digire, NATO dixwaze ji xwe dûr bixe. Îja dest bi dagirkirinê kir, armanca wê ew bû di demekî kin de bikeve Ukrayna hikûmeta wê derê ya alîgirê Ewropayê hikûmetê biguherîne, hikûmetekî alîgirê xwe bîne ser wezîfê, bi vî awayî temamê Ukraynayê bixebin kontrola xwe. Lêbelê çê nebû Ukrayna li ber xwe da Yeketiya Ewropayê, welatên Ewropayê hemî endamên NATOyê Tirkiye netê de piştgirî dan Ukraynayê. Niha şer bi dijwarî dewam dike. Lêbelê şer hatiye asteyekî wisa ez biçim dîmen jî ji we re bînim. Êdî xeterî li ser temamê mirovahiyê heye. Yani şerê nüklerî dikare were dest pê kirin. Şerê nüklerî çi ye? Ez ê yek bi yek ji we re behs bikim. Hûn li vê derê bin ez ê behsa şerê nüklerî bikim, xeteriya wî ji bo mirovahiyê çi ye? Ez ê vî dîmenê bînim dayînim ser ekranê. Ez ê dîmenê şerê atomê bînim dayînim ser ku meriv bibîne heqeten şer çi qas dijwar e. Ev dîmenekî rastîn ê şerê atomê ye. Şerê nüklerî ku bombeyên atomê têne bikaranîn.
Ez vê derê de viya hinek baş e. Ez ji war hinek besa meselê bikim. Niha Volodymyr Zelenskî serokê Ukraynayê niha li Ewropayê di nava tûra hevdîtinê de ye yek bi yek welatê Ewropayê digere dibêje destpêka şer da çewek û soz da bû me dibe hûn destek piştgirî bidin me. Yani li hember Rûsyê em di nava zehmetiyê de ne. Welatê Ewropayê jî dem bi dem xweşûn ve dikişînin, dem bi dem alîkarî didin Ukrayna lê belê bi qasê pêwîst alîkarî nadinê. Çünkü wextê ku astê alîkariyê hinekî zêdetir bibe êdî tê wê manê ku Ewropa li hember Rûsya şer îlan kiriye. Ev jî xeterî derdixe. Putin serokê Rûsyayê dem bi dem beyan dike ku ew ê li hember Ewropayê şer bide dest pêkirin. Şerek germ, şerekî çekdarî û her wiha ew dikare bombeyên atomê jî bikarbîne yani şerê nuklerî. Şerê nuklerî ji bo mirovahiyê çi qas dirar e. Du cûreyên şerê nuklerî heye. Hem ya yekem merov li hember eskeran bikartîne. Dewletekî dema ji bo parastina xwe bike şerê nuklerî de terê artêşê ji xwe re dike hedef. Şerekî din ê nuklerî jî heye temamê heremê ji xwe re dike hedef. Wekî Amerîka li Japonya pêkanî niha ez ê werim ser mijarê ez ê ji we min tiştek amade kiriye ez ê ji we re pêşkeş bikim. Îja Zelenskî ez mijarê zêde belav nekim dor bi dor biherim. Zelenskî ji Ewropayê alîkarî xwest. Fransa beyan kir ku ew ê ji Virûpê ve balafirên şer bişîne Ukrayna ji bo ku Ukrayna bikaribe parastina xwe bike bi wan balafiran şer bike. Fransa ji niha pîlotê xwe şandiye wê derê ji bo perwerdeyiyê ekîbê xwe ê hêzên hewayî şandiye wê derê amade dike niha perwerdeyî dewam dike. Hollanda daxuya kirin ew ê balafirên F-16 bişîne. Amerika ji xwe tim beyan dike hem alîkariya maddî hem jî alîkariya çekdarî balafiran jî dişîne Ukrayna. Yani şerê li Ukrayna wisa dibe em ciddî bigirin. Zerara wî li ser temamê mirovahiyê heye çawa. Ji ber ku şerê nuklerî di nava meselê de heye. Rusya ji ber ku hêza wê qels e li hember Ewropa û Amerîkayê dikare weke tedbîr ji bo ku hêza Ewropayê û Amerîkayê ji ser xwe bide alî dikare şerekî nuklerî ê cîhanî bide dest pêkirin. Xeteriya wî li ser mirovahiyê ez jê ji we re behs bikim. Yani mesele pir ciddî ye. Niha Hollanda çima balafiran dişîne? Balafirên F-16 Fransa dişîne, Amerika dişîne, Almanya hêzên eskerî dişîne Ukrayna. Xêr e. Li wê derê wextê ku êrişên hêzên Rûs bikin, Rusya wê tiştên pir ciddî bike ji xwe Putin tim dibêje ez heta şerê nuklerî jî dikarim bidim dest pêkirin. Niha ez vê yekê ji we re bêjim. Gelo şerê nuklerî dikare were dest pêkirin. Yani Rusya dikare bikeve nava vê xeteriyê. Tişta ku Muhamedê kiriye eger destûra we hebe ez ji we re wisa zû bi zû pêşkeş bikim bila fikrekî we çê bibe. Yani em tim dibêjin di nûçeya de şerê nuklerî, bombeyên atomê li ku derê hatiye bikaranîn heta niha dewlet, millet çawa ketin nava vî îşê, destpêkê çawa hate bikaranîn. Mesela ev bombeyên atomê çi ne? Zerara wî çi ye li ser însanan? Xeteriya wî çi ye? Em ê vê yekê ji we re behs bikin. Tişta ku min ji bo ew amade kiriye hevalên hêja şerê nuklerî ew şer e ku tê de bombeyên atomê têne bikaranîn, çekên nuklerî têne bikaranîn, heta niha pir caran nehatiye bikaranîn. Pir welatan hilberîn çêkirin yani fabrîkeyên xwe yên van çekan çêkirine lê bikar neanîne. Tenê du caran hatiye bikaranîn di dema şerê duyemî cîhanê de hem li Hiroşîma hem Nagasaki hate bikaranîn. Li wê derê bi qasî 100,000 însan hatin kuştin. Eger imkanê we çêbe hûn ser vê meselê hûn bikevin nava detayan biçin vîdyoya temaşe bikin. Hiroşîma Nagasaki li Japonyayê Amerîka lê xiz di dema şerê duyemî cîhanê de ve xwest tola xwe bisîne. Îjar ji wê demê ve
ji ber tirsê hem welatên Ewropayê hem jî welatên weke İran yan jî Kore ketin nava hewldanan ji bo hilberîna van çekên nukleerî. Dewletên dijberî hebû du mesela weke İran, Rusya, Koreya Bakur dijberê xwe tim bi çekên nukleerî tehdît dikin, gef li wan dixwin. Mesela Titan du yek ji çekên herî bihêz e di dema şerê sar de ji hêla dewletên yekbûyî yên Amerîkayê ve hatiye hilberîn, fabrîqê wan hene li wê derê. Gelo niha tiştek ku em mereq dikin îtimala bikaranîna çekên nukleerî heye yan tune, yani mirovahî baqil biye dibêje êdî ez bikar nayînim ji ber tecrübeyên xwe yên Nagasaki, Hiroşîma. Hûn zanin piştî wê derê piştî ku 100,000 însan hatin kuştin, mesele xilas nebû. Ew tesîra wê gazê li ser însanan çêbû, însanên ku ji wê demê şûn ve hatin dünyayê jî bi şiklên cuda hatin dünyayê. Ew gaza ku li hewîrdorê belav bû, li ser zeviya belav bû, li xwarinê belav bû, kete nava cîgerên însanan, bandorên pir xirab hîştin, heta îro jî bandora wî dewam dike, bombeyên atomê. Em dibêjin xeterî heye çünkü çekên nukleerî ên piçûk û bombeyên mezin ên bi tesîr hene. Çekên piçûk di dema şerê sar de ji aliyê gelek welatan ve wekê tedbîr hate hilberîn. Hedef tenê eskerin. Yani çekên piçûk yên atomê hene, hedef tenê eskerin. Yani artêşa li hemberî xwe dixwaze têk bibe. Lêbelê bombeyên atomê yên mezin bandora wan hê berfiretir e. Gelek maddeyên nukleerî tê bikaranîn di nav de. Leşker jî, sivîl jî hemû welêt digire nava xwe. Di hedefê de ne tenê artêş, hemî ew welatên di nava şer de kî hebin dike hedef. Tirs ev e. Rusya wextê ku êriş bike wisa şerekî piçûk ê atomê nade dest pê kirin. Şerê piçûk ê nukleerî nade dest pê kirin. Yani temamê wî welatê yan jî wan welatan wextê bike hedef, ev mesele ye. Mesela değişekî bi vî rengî de binesaziya komple ya welatekî weke aborî, civakî, dibistan, xestexane, fabrîqe çi tê bîra we û her wiha baregehên leşkerî, hedefên leşkerî hemî bi temamî dikare têk bibe. Çi armanca we. İran jî mesela tehdît dike. Gelo dibe ku em bibin şehadê bikaranîna van çekan di roja me de. Sala 2024-2025. Gelo îtimal heye ku Rusya van çekan li hemberî Ewropa û Amerîkayê bikar bîne. Erê mixabin bersiv Rusya pir bihêsanî dikare bikar bîne. Rusya ji bo têk neçe wextê bizanibe Rusya wextê ku hîs bike têk diçe bibêje ev dünya bila ne ji min re bimîne ne ji wan re. Wê demê qirra Ewropayê tîne. Ji ber vê yekê me maşeta xwe de got Putin dibêje ez ê qirra we bînim. Yani eger hûn hewldana we hebe ji bo têkbirina min li ser wî guê raneze. Ez ê jî qirra we bînim. Dibêje Putin. Eger ev bombeyên atomê ne li hemberî sivîlan li tenê di dema şer de li hember hedefên eskerî were bikar anîn jî mesela Rusya dîntî neke tenê bibêje ez eskeran ji xwe de dikim hedef wê demê wê çawa bibe maddeyên radyoaktif yên ku derdikevin holê ê ku difûrin ji van bombeyan wê bi hewayê kevin û bi bayê derbasî deverên din ên cîhanê bibin, heremên din bibin, ew ê bandorekî demdirêj li ser xelkê sivîl jî bihêle. û ev dikare bibe sedemê wêraniya xwezayê heywanan, însanan. Yani bila tu welat ranebe ji me re nebêje ez tenê eskeran dikim hedef, ez çekên nukleerî bikartînim, derewe. Derewe çekên nukleerî wextê ku li hember artêşekî jî tu bikarbînî, temamê sivîlan zerar dibînin, ew zevî, nebat, dar, tiştê ku em dixwin, hewa wî, herkes zerar dibîne. Yani însanê hemû tam ku tu eleqayî bi van şeran tune çima zerar dibîne. İhtimal heye bi milyona mirov di demekî kin de di şerekî mezin ên nukleerî de bimirin. Lê hin derdor jî dibêjin mirovahî dikare bi temamî ji holê rabe. Çewa mesela hin derdorên zanyar ev di nava zanyara da tê nîqaşkirin. Yani
وقتی که شر نوکلری چه به میلیون انسان دکارن تنی zarar ببینن لیبلی هن دردورش دبیجن چکی نوکلری نوسایه تمام مروحیه دکاره zarar ببینه چما جبر کو اکوسیستم و هلوشه یعنی سیستما کو خواتم دگوهرینه خوازای جنوب آواد که انسانان نودی که ev ekosistem vakti bu göre bandorla avêjî dike, bandorla hewayî dike. Sırf derece hewayê dünya me 2 derece bu göre koka mirovahiyetê. Yani insan bi van hilberîna çekên atomîk dikarin koka xwe bînin, koka mirovahiyê bînin. Yani medeniyet ji holê radibe. Em dî tune dibin. Roja qîyametê ew e. Qîyamet ew e. Ma çi ye qîyamet? Em bixwe dawî li jiyana xwe tînin. Çima? Ji bo çi? Ji bo çi? Ji bo hukmê te li ser erdekî zêdetir be? Mesela ev 20 salin hewldaneke cîhanê heye di çarçoveyê netewiyek bûyî de ji bo bêçekirina atomî belkî di nûçeyan de dem bi dem hûn dibihîsin. Yani ev bingehekî baş e ji bo dema hûn nûçe bibihîsin bila were bîra we. Mesela ambargoya li ser Îranê sedem çi ye? Sedem ev e hilberîna çekên atomîk di serê füzyan de atom bicî dike. Yani maddeyên atomîk bicî dike. Ev ambargoya li ser Îranê jî di vê çarçovê de ye. Heta niha gelek caran hevdîtin çêbûn heyet çûn komisyonên taybet ava bûn ji bo ku kontrola van maddeyan çêbe li Îranê û Îran bi temamî were bêçekirin ji aliyê atomê ve. İjar ev hewldan pir bi pêş neket. Çima? Çünkü dewlet li hev du dîsa gefan dixwin di nava tehdîtan de ne. Niha di roja me de ev hewldana bêçekirina atomê malesef giringiya xwe wenda kiriye. Ev hê jî çekên atomîk weke xeteriyekî mezin, tehlikeyekî mezin hê jî li pêşiya me ye. Ama çawa dibe heta ku diçe nizanim li Hiroşîma Nagasaki êrişên di dema şerê cîhanê yê duyemîn de ji ber bandora radyasyonê li deverê belav bûbû. Hatta îro jî li ser mirovahiyê heye tehdît e. Yani tirsa wan însanan encamê ku hîştibû hê jî dewam dike. Gava din min tiştekî dît. Kaz binêrim ev çi ye? Helîm Yusuf Almanî daxife. Baş e. Ez hinek li peyama we binêrim çi heye çi tune. Ez dibêjim min tiştek ji bîr nekir. Yani rojeva me de îro ji Rojavayê Kurdistanê pir nûçe ji were berhev nekirin ama dîsa jî ez dikarim ji bo xatirê we ez hinek lê binêrim li Rojava çi heye çi tune. Paşê jî ez li peyama we binêrim em halê hev bipirsin. Baş e. Me deng jî girt. Ez biçim li Rojavayê Kurdistanê hinek li nûçiya binêrim. Paşê ez werim cem we ez hinek halê we pirsim, peyamê we bixwînim ka hûn çi dikin, hûn çi nakin. Me sedê ji bo qezeya li Idlibê peyama sersaxiyê da ka em binêrin erê ez binêrim ka mesele çi ye? Meclisa Sûriya Demokratîk Mesedê bi nameyekê sersaxî ji malbatên qurbaniyên qezayê re birêk kir, sersaxî xwest. Ew jî qezaya ketina otobûsa zarokan a nava çemê Asê li gundewarê Idlibê. Nameya Mesedê
هنک وسایه مبخمگینی آگاهین قضایه کو لباجر درگوشی روژاوای ادلبه دبه me bihîst otobüsekî bi dehan zarok tê de ketiye nava çemê asî erê ez binêrim çend kesan tê de jiyana xwe ji dest daye dibe em êşa wan par vedikin em hevî dikin ku Xwedê bi dilovaniya xwe qurbaniyên bêguneh şa bike sebrê bide malbatan erê wele awaya min nizanîbû باش ez werim cem we ez ê edî bi we re eleqedar bibim em û hûn û ez vê nivîsa evê jî rakim Rusya ka hûn çi dikin hûn ji ku derê tevlî me dibin hevano ez ji kîjanê dest pê bikim em Kurd li ku derê ne yani pozisyona me Kurdan çi ye li gorî kîjan nûçê li gorî meseleya Rusyayê ya Rusya kêfa Rusya ji me re naye ku Rusya ta ji berê ve ji Kurdan hez nake di dema avabûna xwe vir ve wextê ku hatin Kurdistan dagirkirin di destpêka sed salê de yani 1915 vir ve Rusya dijberiya Kurdan dike soz dide Kurdan lêbelê sozê xwe nayîne cih yani hem di dema Komara Kurdistanê a Mehabadê de dîsa xıyanet li Kurdan kir pişta xwe da Kurda çû û hem jî di dema Efrînê de û îro jî êdî em jê heqeten nepişrastin ji ber vê yekê em pir baweriya xwe bi Rusyayê nayînin ji bo wan tabî ki elbet înkar tune yani lêbelê Kurd zêde pişta xwe bi Rusyayê ve girê nadin pirsê we hebin em dikarin bersiv bidin ev çi ye Avrupa xwe Kurdan bide destan Tirkiye Kurdan ya Avrupa jî binêrin Avrupa jî Amerîka jî em çima ji wan acizin tenê di meseleyên eskerî de dixwazin piştgirî bidin Qesedê lêbelê meseleyên siyasî de wextê ku hevalê me diçin hevdîtinan yan jî mesele dibe statuya Kurd û Kurdistanê pir xwe nêzê Kurdan nakin mesela wan tam çi ye nizanim em zanin ama hêza me ku em bikaribin di berdêla wî de bidin û bidin bistînin vê gavê di destê me de ew quwet ew hêz tune ye yani Avrupa ji aliyê siyasî ve xwe nêzê me nake lê dema ewlekariya wan dike ve xeteriyê behsa li hengame dikin ez xatir ji we bixwazim êdî ez hewl didim 40-45 deqe derbas nekim mala we ava ji bo beşdariya we gelek spas bi hêviya rojên xweş û azad sibê de aynı saetê de li gorî saeta Ewropayê 19 li gorî saeta Kurdistanê 20 de em li vê derê ne em bi hev re bin dem baş xatirê we